سردۆزگەریە کۆمارێ یا ستەمبۆلێ ئەم دیسا بچین ترکیە di derbarê Komeleya Ahbabê de lêpirsinek dabû destpêkirin. Di çarçoveya lêpirsinê de hunermend û serokê Komeleya Ahbabê Haluk Levent di duwazdê tirmehê de li Bursayê hatibû binçavkirin, operasyon berdewam kirine. Di derbarê Haluk Levent de suçdariyên weke muxalefeta dijî qanûna Komeleyan, qezençkirina perên neqanûnî û endamê rêxistinê hene. Di derbarê lêpirsîna Ahbabê de operasyona duyemîn pêk hat, di operasyonê de 17 kes hatin binçavkirin, 4 şîrket hatin desteserkirin. Ji bo hûrguliyên vê mijarê jî taybet ev operasyona ku di derbarê Komeleya Ahbabê de pêk hatî dojî me kir bû rojeva xwe, îro jî em dixwazin yekser bigirin ji ber ku bexşên erdhêjên şeşê Sibata 2023 bi taybet ji aliyê serokê Komeleya Ahbabê Haluk Levent ve pirbû rojev mewlayên mezin hatibûn komkirin bexşekî wisa ji bo wê Komeleyê çêbû niha jî dibêjin di mijara qumarê de di mijara behsê de hatine bikaranîn. Em agahiyan ji nûçeganê xwe Eyûb ox bigirin derbarê vê lêpirsînê de Eyûb eger amade ben bigirin. Eyûb quvvet be Eyûb min biborîne ez beriya ku tu bi dest pê bikî ez pirs yekser bikim. Mijar girîng e ev li operasyon ji doh ve di rojberê ve ketiye rojevê ji doh ve taybet binçavkirina Haluk Levent pêk hat. Hûrguliyên vê operasyonê ji bo ku temaşevan baş fêm bikin aliyê ewî de ev çi ye, ev operasyon serçe esasî pêk hat, ev îdayên ku tên pêşxistin çiqas rast hinek alî dibêjin mijarên girêdayî siyasî jî di vê operasyonê de hene em hûrguliyan ji te bigirin. Belê Renas wek we jî diyar kir du operasyonekî hate darxistin. Îro ji berdewamiya operasyonê bû ji bo 20 kesan biryara binçavkirinê hatibû dayîn. Îro jî 14 kes û 4 şirket çar şirketin lêgerîn hatkirin û desteserkirin çêbû. Dîsa derbarê 14 kesan da biryara binçavkirinê heye. Belê ev gelekî îddia divê derbarê de hene, gelekî nîqaş hene bi buhayê 9 milyon lîrayên Tirk tê îddia kirin di navbera 2020 û 26 da Haluk Levent bahîs lîstiye. Mercên em bêjin ser malperên internetê lê belê bu awakî fermî lîstiye û di vir da 309 milyon pere winda kiriye. Lê belê ev pere çiqas ji vî pereyê ku dema erdhejê de kom kiriye ev nîne ev hêne zelalet vê mirovê diyar bike. Lê belê îdeyekî giring e wekî din jî heye di nav hesabên kesên ku di rêveberiya vî komaleyê de ne vî platformê de ne di nav hesabê van de jî tevgerekî zêde ê bi milyonan pere geriyaye. Gelek kes hene ê ku 120 milyon geriye ê di 6 milyon ev miktarê pere diyar e çiqas pere behsa wî tê kirin? Yani li gorî ku dibêje ana 9 milyon pere ku pê bahîs hatiye lîstin 309 milyon ji vî perê hatiye windakirin wek windahê mirov dikare bibêje. Lê belê 120 milyon lîrayên Tirk bu hesabê asistanê xwe veguhestiye. İdeyekî wisa ye. Dîsa belê 10 milyon ji bo kesekî din heye, 30 milyon ji bo kesekî din heye. İddia bi vê rengîn û kesekî divê da navê vî derbas dibe bu do diyarkiribûn zêde derketbû Ece Güner ku xwe parêzer e û vê wek kesê hevparê vî diyarkiribûn. Ece Güner jî got belê min pere veguhestiye ji bo Haluk Levent. Lê ev pereyê ku min veguhestiye ne pereyê ji bo alîkariya Ahbabê ye, min ser navê Ahbabê neşandiye. Diyar kiriye ku du tengasiyê de em wekî deyn jê reşandiye û min deynê xwe xwestiye. Belê hejmarekî zêde ye lê ne alîkariye û tu tekiliyek minê wek parêzeriya wî bikim an jî şêwirmendiya wî bikim tune ye. Ece Güner kiye? Ece Güner jî şêwirmendî İmamoğlu ye dîsa mirov dikare bêje. Ji dova tiştî ku tê kirin zêdetir çapemeniya nêzîkê hikûmeta Tirkiyeyê minê jî tam ew bipirsiya min gotina te zê xwe bikim. Çapemeniya nêzî destlatê de herî zêde dibêjin we wisa kir we Haluk Levent wisa pesnîvî da behsa hinek aliyan dikin. Herî zêde vê ditin pêş wek Haluk Levent ku aliyekî hinek abe. Ew çi mijare çima wisa herî zêde dikin rojev? Belê yani ev demekê dirêjê wekî me got 2022 da dema erdhêja li Gurgumê çêbû navend Gurgum bû bajarê Derdor jî bandor kir. Ew dem Qizilayê bin pratikê xwe leyînî pratikê divê neke derkete pêş. Konê erdhejê ê ku ji bo erdhejzedeyan divê bê benavkirin firotin. Dîsa pir dereng û afat ku wek saziyekî girêdayî dewletê saziyekî fermiye demekî pir dirêj egle bû û dereng çû herem erdhejê û ji ber pratikên destlatiyê
و برجواندین کو دناو دا دیگرن باوریه گل جیلانبر سازین دولتی سازین با اوه کی خسر لبل دبن او دولتی دا تر دیگرن باوریون گلک شکست بو و گل هندکی باوری سازین به باور اکو بکار به آلیکاریا خو بده دیگریا پاپشی دوی پیواشوی دا درکت پیش مروفت کاره بیجه هندکی او بو هلوک لوند وقت ستران بیجک بود هاتا حس کرن دناوا گلده بس سترانی خو بسکنا خو آلیکاری وان دا هاتا حس کرن لبل هن آلیه و دینجی هبون یعنی آلیه وکی کو جبری جی دوزا چک مکا جزا خوار بو جبر وی گل پرانی پشتگیری داوی هندکی آلیه کو محالف AKP نه انجی کو وان سازیا باور نکن جی پشتگیری خواستن آراسته وی سازیه بکن دوی چارچوبه دا 158 میلیون دلار به پره ایرو 7 میلیارد لیره ترک کو هجماره کی پر زیده هاته کوم کرن AKP نه هات خوازه وی بکه مروفت کره بیجه یعنی سازی کو افنیقاشی وی دکن بلی دبیجن اوا و پی باور دکر بنره اکون پی باور دکن اون وانا ذکریه لبلی هجای گوتنم رو وی بیجه یعنی باشه اوا دبه پرسکری کن یعنی تشتکی وسایه tabi asla dadgariye dane evi iddia gelek kurtun geleki daneci deste hene hendeki şember tiştat nekirin le eva tane biseri xwe besin ku saziyên ku têne dewambar kirin saziyê ku bivan pratika hatine derketine holê ê dewletê wekî Qizilaya Türkiye hêva sora Türkiye wekî afat evna bi vê têne paqijkirin anna evna wê bi vî pratikê bi vî xirabiya wê dê derkevin paqijiyê anna hindekî dixwazin vê binixwînin dixwazin pêbaweriya ku li wê derê şikest hindekî li ser vê ava bikin divê mirov hani vê bikirpîne ev pêvajoya dozgeriyê didome Haluk Levent got belê ev tişt çêbûnelê ez naxwazim ev doza apa bê ev tiştê hatine kirin yani ev belê ez hani lîstim e ez bahis lîstim e me winda kiriye lê têkiliya ayî û alîkarê me kom kiriye nekiriye divê bi hevan neyê girêdan ama ev jî şixas rast em vê jî nizanin yani wekî me got di peratîkê berê de dema mirov dinêre guman li ser hene ev pêvajiyekî adliye dê berdewam bike bi demêra dema derketin em dikarin dîner temaşevanên xwe re vê jî parve bikin Li anha doza deniz feneri hebû saziyekî pir giring hate ser wê hate girtin dîsa afa û Qizilayê bi pratikê pir neyînî di raya giştiya Tirkiyeyê de hatin zanîn ser van hate girtin û piştre ev saziyên ku saziyên civaka sivîl tên zanîn ev jî baweriya gel her ku diçe dişkê wekî dawî vê bêjim xalekî dawî li Tirkiye gelek sazî û vaqif hene bi vê awayê alîkarê kom dikin gelekî wî jî girêdayî cemaatan e ev ne çi qas venêrin avan tê kirin ev ne çi qas li gorî hukûqê tev digerin ev çi kom dikin bi kuva diçe çi qas hikûmeta qetevana pêk dîne ev nayîzanîn yani baş e bila venêrîn bêkirin gel vê dibêje yani dibe bila venêrîn bêkirin em dixwazin bawer bikin lê ji bo her kesê ji bo her aliyê bêkirin dema aliyek bê pîs kirin ê dinê dernayê paqîşî Paşa Eyüp gelekî spas dikin te hûrguliyên berfreh parve kirin di derbarê vê mijarê de agahiyên girîng jî dan qûwet be ji we re spas baş